Îro 9 sal derbas dibin ser peklewaniya Şehîd Nesredîn Birhik, şehîdê gotina rastiyê. Em wefadariyek jê re ji pekrewana teve re îro hazir in. Soz didina miletê xwe. Soz didina encumena xwe li ser vê şopê her em ê berdewam bin. Kesê bixwaze îro gotina heqiyê, gotina rastiyê ji nav wî miletî derxê bi tîrorkirinê narabe. Tîrorkirinê ev milet naşkê yê berdewamî bê ji lehengiyê û qehremaniyê re. Em soz din hevalê xwe teva û miletê xwe em ê berdewam bin di vê rê de. Em ê di yekrêziyê de jî mêrxasî bikin. Em ê mafê mirovê xwe bi cî bînin mêrxasî li her devî, li her derî, li her deverê. Em ê dengê miletê xwe bigihên hemû kesî.